Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. Rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja. Rêwiyê welat vê heftê li bajarê Amedê li navçeya Çinarê li gundê Qubikê yê. Qubika Mehelya. Qubika Qerecdaxê nem. Belê gundê Qubikê derûdorê me girtî gundekî şên e. Gund 120 mal e. Aslında ev gund bi eslê xwe berê ne wiha şên bû lê belê bi xebata xwe, bi şoxla xwe, bi cêhatîbûna xwe ana gundekî şên 120 malê wan heye bi qasî 1000 nüfusa wan heye. Ev gund bi eslê xwe bi Çinarê ve girêdayî ye. Diyarbekir bi qasî 40 kîlometre ji vira dûr e. Gerçî Çinar ji wan diha pir dûr dûr e feqet riya wan a ku di Sipyagê gundekî li pişt wan heye rêkî dûr der Çinarê 25 kîlometre ara wan û Çinarê heye. Ev gunda geçima wan li ser ziraetê lê belê însanê wan ji ber ku xebatkar e li derve jî dişoxilin. Şoxilê xwe re jî hatînin û ez kanim viya jî bibêjim gundê vî gundê ku em lênin gundê Qubikê xwendevanî wî li zanîngeha jî heye û li medresa jî heye. Ehemiyeta wan li ser xwendina medresê jî heye û gedeyê zarokê xwe dişînin zanîngeh û medresa xwendevanê wan heye, xebatkarê wan heye. Belê ev gundê şên, ev gundê Çinarê, gundê xweş me xwast em bibînin, em bikişînin, em bi we bidin naskirin, gund li pişt me ye, em ê lê bigerin, em ê bibînin, em ê birinca wî bibînin. Birinca Qerecdaxê. Em ê wî jî ji bona we bikişînin. Çinandina wî her hawî wî em ê bikişînin inşallah û em ê li nava gund jî bigere tiştê ku cuda be em ê ji bona we bişopînin. Kerem kin em li gundê xwe, li gundê xweş, li gundê Qubikê, li gundê Meheliya bigerin. Kerem kin em bi hev re herin. Temaşevanê hêja, şair digo dimsa tizyanê dana Xwedê yê, zeytûnê dêrkê dana Xwedê yê û birinca Qerecdaxê jî dana Xwedê yê. A em ama li nava medreba birinca Qerecdaxê ne. Wexta medrebê yê. Payîz e û palê me di nava medrebê da yê, birinca Qerecdaxê diçine, me jî li qubika Qerecdaxê, li meheliya, li herêma Qerecdaxê me xwast vî xweşikbûnê, vî tiştê cuda em bi we ve par bikin, em bînin bi hev re bibînin û em bi hev re temaşe bikin. Ji bo vê yekê em ana di nîvî medreba birinca Qerecdaxê de yî. Birinca Qerecdaxê ku bi nav û deng temamê welata pêzan e. Di nava medrebê de li piyê min ê rastê, li piyê min ê çepê du heb xalê min heye. Em di nava medrebê de em ê bi vana re bipeyivin. Gelo ev medreb çinandina wî çawa ye? Xajotina wî çawa ye, avdaniya wî çawa ye, nav û dengê birinca Qerejdaxê bi çawa wî derketiye, em ê behsa wî bikin. Lê belê ez ê xalê xwe piyê rastê nas bikim. Xalê min navê we bi xêr? Ehmed. Xalê Ehmed hûn ji Qubikê ne? Evet, em ji Qubikê. Çend sal in xalê Ehmed? Wele ez 65 im. 65 Xwedê te re emrê bi xêr têk nesîbe we înşallah. Ez ê bizivirim piyê xwe nê çepê xalê min me nas bike. Îsmaîl. Xalê Îsmaîl hûn ji Qubikê ne? Em ji Qubikê ne. Bi ser çavê me. Pekî me got em Qubika Qerecdaxê, em meheliya Qerecdaxê, em birinca Qerecdaxê em ê bidin naskirin xalê me. Birinca Qerecdaxê çima nav û dengî wî heyî? Ey bela ke Qerecdax cihê kevir e û ava cemidî ye û meşhûrî navê yanî birinca Qerecdaxê meşhûrî navê wî heye. Ava cemidî. Ava cemidî û cihê kevir Belê. û meşhûrî cemidî hênik e. Belê. Bi li hewa Qerecdaxê. Belê. Pekî Xalê Ahmed, ana birinca ku em nav dane, medreba ku em nav dane, hûn vî medrebê kînga dajo? Em vî medrebê di Nîsanê de, 15 ro en az gêç bikeve 15 ro Nîsan de re em dajo. Hûn dajo. Pekî hûn toximî bi çi awî davêjin? Toximê wî em bi desta davêjin. Em pêşmala girê didin û em bi desta davêjin. Em wî temam çi qey îcab bike, çi qey dolim erd be, bi qandî wî erdî em toximê xwe direşînin. Direşînin. Pekî gubre hûn didin Xalê Ahmed? Em gubre didin. Didinê. Belê. Feqet erdê wî zî xam e, pir rind e. Belê. Em wexta gubre bidin zêde wê pir bikeve. Belê. Li ser hev îja zirarê tedî wê reş bibe. Zirara wî. Cîn me dî way ketî ye. Ne were xalê Ahmed. Ay were. Peki ez ê bizivirim xalê xwe. Xalê min ev ciyê ku em lê ne çend dolim e? Ev ciyê em lê ne avra avra pir hebe vira 20 dolim e. 20 dolim e. Peki li jêr hebû li jor heye tevekî çend dolim e? Tevê wî dora çuqa ew zî dora 15 dolima yê. Belê. Ê jor zî dora hemen hemen dora 35 dolima heyê me. Yani li ser hev heftê dolim heye ne? Heftê heştê. Heftê heştê dolim heye. Peki we çuqa toxma avêt vira? Me tamamê wî ton û 250 kîlo. Peki xalê min ê çuqa jê helîn înşallah? Ey wella ku Xwedê bide tedî em ji Xwedê dixwaze dora çel tonî wê jê were. Çel ton. Maşallah çel ton hêviya we heye. Hêviya me heye. Yani çel ton em hema em wiya ji belkî zêde were yani. Belê. Peki îsal vê ewa wî çawa yî? Hesada wî çawa yî? Vêrima wî çawa yî? Rind e îşallah. Îşal cihê wî xam e. Belê. Û vêrima wî em mûrê ji Xwedê dike îsal rind e yani. Îşallah wê pir be. Wê pir be. Peki xalê Ahmed. Birinca Qerecdaxê. Me got xalê min got ava cemidî got ji ber wî xweş dibe. Peki mesela şiklî wî ji van birincê di bi çawa cudayî yanî rengî wî şiklî wî çawa cudayî? Ev ya. Birinca Qerecdaxê. Birinca Qerecdaxê ji bela ke ava wî me berê got belê ava wî cemidî Belê. Erdê wî bi kevir e. Belê. Û ekseriyet zî erdê xam em davêjin erdê xam. Belê. Ji bela wî ya wî bereketa wî zêde yê, leziyeta wî zêde yê. Ne were. Heta diş dewleta zî behsa birinca qereje Qerejaxê tê kirinê. Tê kirinê. Peki rengê wî sor, spî mesela rengê birincê bi xwe. Rengê rengê birincê bi xwe spî ye. Spî ye. Peki damarê sor tê dayê tune? Na, tê tune, tek tuk nizanim yanê temame wî spî ye. Spî ye, belê. Peki xalê min hûn vê avê ji ku tînî av didi vî medrebê? Ev vê medrebê me gol çêkirî va du salê 80 qa îçî bîn çi bû me me û vî gundê me yê Delawgurê em berê li vira bû. Belê. Ê me va çel û va 48 sal em çûnû Qubikê. Me wira arazî kir yanê. Em çû rabû îcar me got hey erdê me li vira mayê qene bira îstersen bira çîkek me li Eserek me li vira bimîne. E, dora trilyon û nîv va du sal me ji xwe re berraş çêkir bi îmkanê xwe. Û av ket û ava cemidî, ava xweş û me got em ê bikin medref. Pekî hûn ji wî berajê xalê Ehmed hûn bi çawa wî avê tînin vira? Me qenal vedayî. Qenal vedayî. E, me ji, me ji ber golê qenal vedayî bi hederê. Belê. Me qenal vedayî yanê pir misref kî, pir me lê kirî. Belkî cî heyî 4 metre di kwîrbûna wî yê. Belê. Bi wî a wî me aniyê hetanî ciyê me gotî hîdî mexela medrebê em toximê xwe bavêjin. Me ava xwe derxistî ji ciyê rast û hîdî me toxim reşandî û me av lê siwar kiriye. Xalê Ehmed dixwaz wî ya bipirsim. Mesela hûn avê çawa lê siyar dikin? Hûn çawa av didin mesela medrebê? A medrebê? Belê. Em îcar wê çaxê dikin qisim qisim. Belê. Mesela em dikin qisim qisim wê çaxê çi îmkanê wî hebe bi avê. Ev ya em şîn dikin, avê berra ser dide û şîn dibe û wê çaxa ke em mêzek zêde dike av zêde hebû û medreb dike xerab bibe em wê arê de çend riwa em av bir dikin. Ji bo ji bo medreb hinkî xwe bigire. Û wela bi vî avî yanî em berdêla dikin. Her carê em didin ser aliyakê. Û av jî elhemdulillah îsal pir bû. Me nizanî û me toxim hindik avêt ber. Gerek en az me îsal sê ton toxim bavêt. Ew ê xwedî bikira. Ez ê bizim xalê xwe. Xalê piştî ku we çinî şûnda, ev birinca hûn çer diki? Me çinî şûnde wê viya top biki pîrekê were sibe du sibe. Em ê xarika rast kê wê pîrek bikişînî ser bike hizûr û îja wê li bîçerê xe. Hizûr yanî gidîş ne were xalê min. Gidîş wê li bîçerê xe. Û weta çike wê bera tereqtora de wê cakê ro ki toplî hal de. Belê. Wê hebkê eşkê û em ê têxin qemyona û bibe fabrîqê. Bibe fabrîqê wê spî bike. Wê spî bike. Belê. Û wê çaxê wê were ser sifra me ne were xalê Ehmed. Pekî wî tehma wî ekla wî em ê li ser sifrê bibîne înşallah. Xalê Ehmed dixwaze îngî hûn biçine ez we temaşe bikim bira birayê me jî bikişîne kameraman bira bikişîne. Kerem ke. Tu jî biçine xalê min. Belê. Xwedê Teala bereketa xwe tê xwe. Înşallah, înşallah. Bey temaşevanê hêja, xalê Ehme û xalê min ê din xweşik way diçine. Xalê Îsmaîl jî diçine. Bi paleyîtî em wan dibînin înşallah. Ez ê jî ana dasê ji xalê Ehme bigirim, ez ê jî hingî paleyîtiyê bikim. Belê. Xalê Ehme te gurewa xwe kir. Îca ez jî karim hingî paleyîtiyê bikim. Kerem kî tu mîkrofonê bigir dasê bid min. Tamam aş te re. Gel temaşevanê îca hûn jî paleyîtiya min bînin. Hûn jî hunerê min bînin înşallah. Îca Abdurrahman. Nebê mîkrofonê tenê pê digirin li welat. Îca sira te ya. Ha wir ha. Ama bira ev wî ha wî lix. Erê erê erê. Te çi rakir? Pir xweş e. Eh. Tu diecibînî xalê me. Erê erê erê. Wah. Tu pale ya. Erê. Erê erê erê. Palekî xweş e. Palakî xweş e. Hêjayî eyn mere pesnê te bide ha. Xwedê ji te razî be. Ji te dî. Xwedê ji te razî be. A wir ha eferim wellehî. Wellehî tu hêjayî ha hema te te pir xweş çêkir ha. Erê. Tabî tabî em birayî hev in. A wele bere. Ser sera ser çava. Kerem ke. Belê temaşevanê hêja Xalê Îsmaîl Xalê Ehmed li rexê min bû me derheqê birincê de xeber da. Mengî palayîtî jî kir. Gera me li herêma Qereçdaxê û li herêma Meheliya li Qubika Qereçdaxê berdewam dike. Belê, em ê bevra bigerin, em ê bevra bibîn, bevra bişopîn. Kerem kin berdewam bike. Xelê em ê kerem kin. Berê temaşevanê hêja me got Dengbêjî, qesîdevanî, senetkarî tev ji çanda wî welatî yî, wî war û wî cîyî ye. Belê, dengbêjî kultur e, dengbêjî reng e, rengê xweş e. A em jî li Qubika Qereçdaxê nin. Me pê hesiyan ku xebera me jê çêbû ku dengbêjê me û hunermendê me Îbrahîm ji Qubika Qereçdaxê yî. Me jî vênakê şopan û me gazî kir Xwedê jê razî me neşkan, got ez ê ji we re qesîdekî xweş bibêjim. Ez ê ana mîkrofonê dirêjî bikim bira birayê me Îbrahîm ji me re qesîdekî xweş li ser. Bêwefatî dinyayê, bê derbasbûna dinyayê, bê qîmetbûna dinyayê bira ji me re tiştekî xweş, dengekî xweş bibêje. Bira Îbrahîm Kerem kê. Dünya yarek derewîne Hinekî cara xwe dixemlîne Bi dev doste ax dil xayîne Gelek kesan dixapîne. Bi dev doste ax dil xayîne. Gelekî kesan dixapîne. Ez dizanim tu mecazî Tu yareka pir bi nazî Ez ne dostim ah meke gazî Tu bêbextî, tu bêsozî. Ez ne dostim ah meke gazî. Tu bêbextî, tu bêsozî. Gelekî dewran derbas kirin. Pir karwana ji vir birin Hestiyê wan hûr hûr kirin. Tu dostanî ji bîr kirin. Hestiyê wan hûr hûr kirin. Te dostanî ji bîr kirin. Wey saet xweş. Wey saeta te xweş. Wey Xwedê bi nefesa te re be înşallah. Xwedê ji razî birayê me. Gelî temaşevanê hêja me go. Em li Qubika Qerecdaxê nin. Em li Qerecdaxê, em li herêma Qerecdaxê, em li herêma Miheliyan in. A li Qubikê ev birayê min ê ezîz hunermendê me Îbrahîm ji me re ji bo xweşbûna vî bernameyê, ji bo xweşbûna dengê xwe, ji bo xweşbûna Qubika Qerecdaxê ji me re qesîdekî got. Lê belê hawê ku got dilê şewitî û bi şiklekî ku heqîqeten dinya vala ye. Ji me re bi wî jî da fehmkirin birayê me Îbrahîm. Xwedê jê razî be. Em li gundê xwe bikênin. Em li herêma Qerecdaxê nin, em li herêma Meheliyan in. Em digerin, hûn jî me bişopînin gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja hat dema me, dema çîrokê, çîroka Rêwiyê Welat. Vê heftê em ê ji we re dîsa çîrokekî cuda pêşkêş bike. Çîroka ku, gotina ku, kelama ku dibêjin Bin kayê av dimeşîne. Binê kayê av dimeşîne. Ka gelo binê kayê çawa av tê meşandin? Gelo ev gotin çima hatiye gotin? Derê heqê çi de hatiye gotin? Em ê hem bibêjin, em ê hem bişopînin, em ê hem ji ev dora pêşkêş bikin. Piştre em ê jê ders û îbretê xwe jî hilînin. Lê berê hûn Guhê xwe bidin me, li me guhdarî bikin ka çawa bin kayê av tê meşandin. Ev gotina çawa hatî gotin, em ê bi hev re guhdarî bikin. Kerem kin em guhdarî bikin. Belê temaşevanê hêja. Me got çîroka me ne vî heftê derheqê ku di binê kayê de av meşandine. Belê di kelîmê de belkî di fieliyatê de hûn ê wiha fehm bike. Av di binê kayê de meşandî. Lê belê esil zîhniyet muhîm e. Ew düşünce muhîm e. Ew hereketa ku hatiye kirin manewî manawî muhîm e. Ji xwe em ê di hisa qisa xwe de em ê derheqê vê de ji xwe em ê bipeyivin. Lê belê lê belê Em ewilî em ê çîroka xwe ji we re pêşkêş bikin. Gelî temaşevanê hêja. Dibe zemanekî li welatê Anadolê li bajarekî, li gundekî ku wek gundê em lê nin, dibe cotkar hebûn. Xwediyê erda hebûn. Lê belê ava wî gundî hindik bû. Yanî ava ku pê erdê xwe av din, pê ziraetê xwe av din hindik bû. Ji ber wê yek hindikbûnê gundiya di nava hevdû da par kiribû. Em bê çar heb royekî, çar heb rûya din wî avê îstîmal dikirin pê ziraeta xwe av dida. Lê belê divê malekî li wî gundî hebû. Malekî ku eqlê wan. Fikrê wan li ser heramî û li ser şeytaniyê bû. Temaşevanê ja heramî û şeytanî jî pirî wî ji viya derdikeve. Wexta îmana însan zeîf be, baweriya însan zeîf be, wexta ku tirsa wî ji Xweda zeîf be, zaten tiştê şeytanî, tiştê heramî tê aqlê însan û hinek însan Bi vê nakê emel dike. Aha li vî gundê Anadolê cîka malekî wiha hebîye. Dibê digel ku gundiya li hev dûyî avê par kiribû, her carê hineka pê ziraeta xwe av dida, lê belê dibê vana bi wî fikra heramî, bi wî fikra şeytanî ji erdê xwe heta avê çalekî bi dizî dikole. Çalekî bi dizî dikole, lê belê Ez dibêm dizî çunkî ew û gundiya bi hev re bi dorê av didan. Çê nedibû aşî kar bikirina. Ew karê xwe nê şeytanî gundî pê bihesiya qîma xwe pê nedanî. Ji ber wê yekê bi dizî çalekî kola bûn. Û serê wî çalê jî pûş raxistibûn. A avê ji ji ciyê avê heta erdê xwe di bin pûş re dimeşandin. A çiwa ku Çi wexta ku gundî lê hayî bû, gundiya vî hîla wan dî, derewa wan dî, ji wan re bû mane. Got em qîma xwe pê nayîne, ev karê hûn dike hîle yê. Ev hûn di binê pûş re avê dimeşîne, ev hîle yê. Em qebûl nake. A ew royê, ev royê li wî gundê Anadolê ku wan însanê ku wî mala ku heram, ew mala ku bi şeytanî fikirî bû, di binê pûş re Di çalê de av dibir ser erdê xwe, ew mesele di nava însana de bû darbê mesel. Însanê ku bi heramî bi şeytanî wexta îşekî bi dizî bike, di nava însana de hate gotin filan kes di binê pûş de, di binê kayê de avê dimeşîne. Ha ew gotin ji wî gundî û ji wî meselê tê. A çîroka me jî bi vî hawî bû gelî temaşevanê hêja. Ew zîhniyet, ew aqil, ew hereketê wan em ê bi kurtayî di dar bi mesela xwina ku hikmetî bî da em ê ji we re em ê tehlîl bikin, em ê li ser xeberdan bikin. Kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Belê temaşevanê hêja. Me qisa xwe, me çîrok û mesela xwe guhdarî kir. Me got malika gundî, me got binê pûç û kayê re av dimeşand. Aslinde ev çîrok dibe sifatekî, dibe eqlekî, dibe mantiq û zêhniyetekî, dibe mîsal jê re. Çi gelo? Mîsala çi ye? Mîsala ku însan wexta ku tirsa Xweda lê tune be, wexta ku eqlê wî, zîhniyeta wî, baweriya wî li ser xeta û li ser derewa be û li ser hîle û xurde û şeytaniyê be, a ew çax emelê wan jî Bi gorina wî baweriya wan, bi gorina wî fikr û zanebûna wan tu dibîni şikil digire. Tu dibîni emelê wan bi gorî wî çêdibe. A vî malika jî ka bi gor vî zîhniyetê, bi gor vî aqilê, bi gor kêmaniya bawerî û tirsa xwe da tu dibîni li gundiya xwe hîle kirinin û çalekî kolanin bi dizî di binê pûş û kayê re avhanî ser ziraeta xwe. A îro jî ka li her derê însanê ku tirsa xwe da lê kêm bi, însanê ku zîhniyeta wan li ser xerabiyê bi, li ser şeytaniyê bi, ew jî hîle û xetayê xurdeyê wiha ji wan tê, ji destê wan van tiştana tê. Em misliman, em bawermend, em ê dîqet bigirin. Em ê fikrê xwe, zîhniyeta xwe, zanebûna xwe, eql û emelê xwe berî bi xwe da. Bê hîle, bê xurde, bê şeytanî. Bira fikrê me, bira emelê me, bira zanebûna me rehmanî be gelê temaşevanê hêja. Bi çîrokekî nû, bi meselekî nû em ê dîsa berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê bi qîmet, temaşevanê bi rûmet. Ciyê ku em lê digerin, digel gundî wî, digel bajarî wî, digel navçeyî wî. Em du xisûsiyet ya em li ser disekine. Yek jê manewiyat e. Manewiyat çi ye? Manewiyat ku ev e, ber madiyatê manewiyat jî lazim e. A mekanê manewî jî ka ji ber nama me jî lazim e. Em ana li gundê Qubika Qerecdaxê nin. A ciyekî manewî nin, em li camiya wî nin. Ji ber cudatiya camiya wî, ji ber cudatiyê jî ka me xwast em derheqî wî de behs bikin, em bibînin, em bi we jî bidin naskirin û bi hev re camiya gundê Qubikê, Qubika Qerecdaxê bibîne. Belê, seydayê me li rexê min e. Ez ê bizivirim seydayê xwe. Seydayê min, hûn ser çava re hatiye? Xwedê ji we razî be. Seydayê min, me temaşevanê xwe re me got hem digel manewiyatê û digel cudatiyê me got camiya gundê xwe bike cuda ye. Gelo cudatiya vî camiyê çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm evvelî. Belê. Gundê me yê Qubikê gundek mezin e. Belê. 120 mal hene tê de. Belê. Ji ber ku qelebalixî ye me ev camî çêkiriye. Belê. Gundê Qubikê ev camiya Qubikê jî li herêma Qerecdaxê. Belê. Camiyek zef mezin e û zef jî xweşik e elhemdulillah. Belê. Û wîn herin kîjan alî Qerejdaxê ev camiya me tê xuyakirin yanî tê dîtin. Subhanallah. Belê. Ev jî yanî nîşaneke, elameteke. Elametekî xweş e. Yanî cudatiya vî camiya xwe bikê ji her derî tê xwendin û mezin e û xweş e hûn dibêjin. Pekî Seydayê min gelo li gundekî, li cihekî wiha gund yanî gelo lazim dikir ku me camiyekî wekî nû we çêkir? Anuha camiya me yê berê heye. Ev camiya me li wî alî ye û di sala 1983 di vê salê de hatibû çêkirin. Yalnız di salê 2012 de me dî ev camî qîm nake, biçûk e. Ji ber ku gund mezin e, ji ber ku şîn e yanî însanê wan e şîn e. Ji ber wê me got em ê camiyek mezin çêkin. Yanî di îniya de, di xutbe de yan jî meha Remezanê terawîha de, di nimeya eyda de yanî qîm nedikir. Yanî camiya we nekem qîm nedikir. Yanî li derve dima. Me got em ê camiyekê mezin çêkin û a nuha elhemdulillah cihê me xweş e, bes e, qîm dike. Pekî gelo ev camiyekî wiha mezin we bi îmkanê xwe çêkir, bi alîkariya xêrxwaza we çêkir? Wele elhemdulillah gundiyê me jî Xwedê ji wan razî be hem îmkanê xwe seferber kirin û yanî bê wî jî em çûn em geriyan li Diyarbekir li Îstenbol em her cî geriyan Xwediyê xêre xêr we xwe jî Yanî alîkariya Xwedê xêre ji tê dayî. Pekî sêdayê me got mezin e, me got cuda ye. Gelo çiqas însan li vir nimêj kane bike? A nuha yek qata bînî heye yek jî asma qat heye. Di qata bînî de yaklaşık em bêjin 500 meriv kane nimêj bike û qata serî jî em em dibêjin em kanin bêjin 200 300 meriv jî li jor yani toplam 800 meriv rehet kane nimêj bike. 800 însan kane nimêj bike. Yani sedem heqeten di ciyekî weha gund da mesela 800 însan kane bi camiyekî nimêj bike ew camî gund gund mezin e yani ne were sêdayîn. A nuha me got 120 mal e nûfusa gund jî ana yaklaşık hezar heb henin yani di terawîhê de ez bêjim Yaklaşık heşt sef em tije dikin. Maşallah. Her sefek bêjin 35 merê yani gelek insan dike. Maşallah. Sedem Xwedê Pêxember ji we razî be we vî zanebûnê da me. Belê temaşevanê hêja. Me goya manewiyat û cudatî di vî camiyê de tê de mewcûd e. Me jî xwast em viya li gundê xwe bikê bi hev re par bikin. Em li gundê xwe bikê digerin hûn jî me bişopînin. Belê temaşevanê hêja li ser rûyê erdê di kaînatê de hinek tiştê ku tê diqewime û çêdibe weya ku tê avakirin ya bi destê însana dîrokî ye û hatiye avakirin ya jî dîsa dîrokî ye lê belê ji teref Xweda Ezze we Celle bi qanûna wî bi sunetullaha wî çêdibe. A di kaînatê tiştê ku ji teref Xweda da hatiye bûyîn, yek jê teqandina çiya ye. Teqandina çiya. Çiya çawa diteqe? A ji derheqê vîya da ez dixwazim ewilî hinek behs bikim, piştra ez ê derbasî ciyê ku em lê ne ez ê hingî behsa wî bikim. Li ser rûyê erdê pir ciya henin ku çiya teqiyan in. Ji wana jî li Tirkiyê cînê cuda henin. Lê belê pir zû da çêbûne. Ev teqandina çiya pir zû da çêbî. Bi gor qewlekî dibê 3000, bi qewlekî dibê 4000 bi sabitî kesê ku dîroka viya zanebe tune lê belê di Anadolê da, li welatê me, li Tirkiyê cihê ku tê naskirin ku çiya têqe yek jê Çiyayê Qerejdaxê ye. Qerejdaxa min a şewitî. Qerejdaxa min a kevirê reş. Gelo çima kevirê reş? Çunkî ew kevir şewitî ye. Ji ber wê yekê jê re gotiye Qerejdaxa kevirê reş. Îca ez ê hingî behsa şewata wî bikim û ana ciyê ku em lê ne bi çi hawî çêbî ez ê hingî behsa wî bikim. Belê, çiya Bi emrê xwe de, bi qanûna xwe de, di binê xwe de carna dişewiti. A Qerecdax jî ka. Bi wî hawî şewitiye û teqiyaye. Cî gomana lênin li pişta gundê Qubikê yî. Şixwe em li Qubikê digerin. A ji ber ku ev cudatiya ev derê me xwest li pişta gund, li hemin bi gund ve me xwest em viya jî bi we ve par bike. A ev cî jê re tê gotin şair. Bi gor zimanê gelê vê derê jê re tê gotin şair. Ev şair wexta ku Qerecdax şewitiye, ji wê derê ji wî ciyê şewatê derketiye û herikiye. Herikiye bi vir de hatiye. Ji xwe wexta ku meriv li kevira dinêre, herikandina wî di şiklê kevir de jî xuya ye. Ji xwe hûn ê bibîne. Meriv fehm dike herikiye. A 20 kîlometre li piyê min ê rastê, Qerecdax li piyê min ê rastê yî qotî wî, 20 kîlometre dûrî me ye. Ji wê derê teqiyaye, ji wê derê herikiye û bi vî alî de hatiye. Heta Pişta gundê Qubikê re derbas dibe û bi aliyê Çiyayê Mazî de dere. Ji min wê de jî ka ev şair, ev kevirê reş, ev çiya dewam dike. Di vî şairî de ji ber herikandina wî me goya li ser kevir şekil heye. Cîna em bê kort çêbûnin. Di cîna de zinar çêbûne, di cîna de şikeft çêbûye bi herikandina wî. Di cîna de jî kaniyê avê henin. Li ba me ana tune, li derûdorê me tune lê belê me got 20 kîlometre ev şair herikî di nava wî de cînê avê kanî jî henin, kaniyê wî jî heye. Aha tiştekî cuda ye ev şair. Ev herikandina Çiyayê Qerecdaxê, şewata Çiyayê Qerecdaxê tiştekî cuda bû, ji ber wê yekê vî cudatiya wî, vî şairî wî di gera xwe re, di gera Qubika meheliya da me xwest em bi hev re bibînin, em bi hev re bişopînin, em bi hev re temaşe bike. Belê temaşevanê hêja. Dîsa dilê vê ummetê bi bombeke ji wehşetê ayîna perçe perçe kir çewa ku dîtin firsetê. Belê temaşevanê hêja. Em li gundê Qubikê digeriyan. Me gorîstana gundî lê belê li rexê gorîstana gund me gorîstanekî cuda jî dî. Me ji gundiya pirsî, me got ev gorîstana ku cuda yê çi yê û gundiya ji me re hîkaya van gorîstanê kir, van meqbera kir. Van meqberana meqberê kê yê? Yalniz ez dixwazim viya bibêjim. Me ji vênakê, me ji vê gorîstanê, me ji van meqbera min viya fehm kir. Sosyal waqiekî li herêmê çêbîye. Van însanê ku ez ê behsa wan bikim hûn ê bibîne ya şivan e, ya esnaf e, ya gundî ye ya jî li kar û îşê xwe ye. Eleqa wan Îşê wan bi tu tiştekî tune. Ne bi eskerî, ne bi cendirmetî, ne bi hawakî van însanana natiye kuştin. Lê belê kuştina wan ku van mexberana ê kuştiya ye, van kuştina wan ji ber saje tişkî heye. Ez ê wî tişkî wî jî di dawiya xeberdana xwe de ez ê bibêjim. Lê belê min got ya, sosyal weqeekî mezin e, ji ber wî balgêşan min gişand, min xwest ez jî li vî gundî, li gundê xweş, li vî gundê me, min xwest ez behsa vî goristanê, vî mexberê bikim, van mexberana bikim. Belê, kerem kin ez ê ji we re yek bi yek ê ku li ver razayî ez ê behsa wan bikim. Belê, em ana mexbera ku em li ber serî wî ne, meqbera Mehmet Nûrî Gîzlî dibêje. Mehmet Nûrî Gîzlî li derê Mêrdînê, li Amedê esnaf bû. Tu sûcekî wî tune bû. Lê belê me goya sosyal weqeekî, bêhezmîkî di herêmê de hebû, ev însana bi vî awî hate kuştin. Em derbas bin. Em derbas bin gelî temaşevanê hêja. Ê ku kêleka wî Muhsîn Musilîoxlarî jêr tê gotin. Ev ciwanekî bû. Dibê di riya pira xaneyê de, di riya ku tê herema meheliya pêşiya însana hatibû girtin. Hatibû qedexandin. A ev însana li wê rê de ku ne însan nedixwast biherin bigê malê xwe. Pêşiya însana girêdabûn çetekî. Çetekî li vê heremê hebû, wî jî ka bi wî hawî li wê derê kuştin. Lê belê ez dibêm kuştin esinda ew esnaf bû, ew tu sûcek wî tune bû. Ev di rê de bû, rêwî bû dihat mala xwe, ji Çinarê dihat Gurjo, dihat gundê xwe. Evana tev bi mezlûmatî hatiye kuştin. Bi nasa Quranê jî û bi nasa hedîsa kesê ku mezlûm bê kuştin şehîd in. Ji ber vê yekê şehîd in. Ez dibêm kuştî hûn bi vî ayî fehm bikin. Em ê derbas bibin. Ê sisiya Ehmed Aqbaş. Ehmed Aqbaş çûbû gundekî meheliya li jor, çûbû mêvantiyê. Bi qelêştî, bi xayîntî girtin ser wî malê ku mala ku lê mêvan in, di nava malê de Ev însana jî ka bi mezlûmtî hate kuştin. Ev jî mezlûm e. Ev jî şehîdekî ezîz e. Em ê derbasî ê çara bibe. Selahattîn Aşar. Belê, eslê xwe ji Delavgurê ye. Merivê Ehmed e. Mihemed Axbaş, Ehmed Axbaş wî ba wî gotiye deynê min li gundekî, cî îşekî min li gundekî, tu min wer mêvaniyê gotî ez ê werim. Bi hev re çûnin û bi hev re îxanet li serê wan çêbû. Xayintî li wan hate kirin. Di nava xwediyê malê de ku bi gor edetê vî heremê jî ka wexta ku meriv her mêvaneya yekê normal de xwedîtî lê tê kirin. Lê belê sosyal weqeekî di vî toplumê de hebû, îxanetekî di vî toplumê de hebû, di vî gelî de hebû. Zemanekî a ber vî îxanetê van her du însan li mêvantî bi mezlûmtî hate kuştin. Mezlûm in, şehîd in. Yüksel Tan ji vî gundî ye. Ji vî gundî ye. Yüksel van însanê ku me goya çeteyî li heremê çete bû riya însana digirtin nîzî vî gundî, nîzî devê vî gundî de li ser pirekî riya însana girtin. A Yüksel û hevalê xwe, gundiyê xwe çû Îmdada însanê ku mezlûm riya wan hatiye birîn, bi neheqî hatiye kuştin, hatiye birîndarkirin çû îmdada wan. Di îmdada wan de ev însan ji tu nêtekî wî tune bû, tu menfeetek û çixarekî wî tune bû, ew jî li wê derê hate bi mezlûmtî, bi destê wan ê ku rê qedixandin, bi destên wî çetî Hate şehîdkirin. Hemze Dûman. Hemze Dûman bi eslê xwe ji gundê Xirbêsî tile. Ew jî şehînî ye, ew jî ji vî heremê ye, ji herema Meheliya ye. Belê Hemze esnaf bû. Li Diyarbekir, li Amedê, li Şehîdlixê li ber dikana xwe rûniştibû. Li ber dikanê bû. Lê belê çetê vî heremê, çetê ku zulm ji xwe kiribûn esas, li ber dikana wî lê reşandin. Bi mezlûmtî, bi zulmê wî jî kuştin, wî jî şehîd kirin. En ya cuda, en ya cuda Şehîd Tewfîq e. Şehîd Tewfîq ew jî li ber pezê xwe, şivan, li ser nimêjê de, ji Rebbê xwe re diçû secdê li ser nimêjê, bi şivantî Gelê temaşevan hêja. Ew jî bi wî avî ji teref çeta, ji teref çetê heremê ew jî hate kuştin. Gelo ez çiqa bijmêrim? Ez çiqa bijmêrim? Van însanê mezlûm sûcê wan ê en mezin, sûcê wan ê en mezin ku xwediyê. îmanê bû. Sûcê wan îman bû. Sûcê wan baweriya bi Xweda û Resûlê Xweda û riya Xweda û riya Resûlê Xweda bû. Bawer bike tu sûcekî ji vê zêdetir tune bû. A ji ber vî mezlûmtiya wan, ji ber şeklê ku kuştina wan cuda ji min re hat, li gundê xwe bike viya balgeşa min kişand, min xwest ez jî di vî gerê de, di gera gundê xwe bike de ez jî cî bidim van ezîzana. Ji ber wê yekê me hanî gorîstana van ezîza li ber serê meqberê wan em geriya, li ber serê meqberê wan me ji ruhê wan re fatîhe hediye şand, lê belê destê me ji van ezîzan nabe. Destê me ji vî gundî, ji gundê Qubikê, ji herêma meheliya nabe. Destê me ji we jî nabe lê belê em hatin dawiya bernama xwe. Em hatin dawiya dema xwe. Carekî di, demekî di, heftekî di em ê li ciyekî welat, em ê dîsa li pêşberê we bin lê belê vêga emanetê xwe dabin bi min xêr û xweşiyê de.